Êvara we bi xêr bîner û şopînerên hêja û delal. Hûn li kur bin her çaraliyên Kurdistanê li kîja devera cîhanê hûn me temaşe dikin silav û rêzê me ji bo we hene. Bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em ê îşev dîsa mêvanê mala we bin, civata we bin, şevbêrka we bin. Bi hêvî me şeveke xweş em bi hev re derbas bikin. Dubare dibêjim her carê Mêvanê min ji bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Vê neqlê mêvana min ji bajarê Efrînê ye, Efrîna Kurda. Ji gundê Çeqelan yên em bêjin girêdayî Cindrêsê ye. Mêvana min em bêjin yan bêjin dengbêj ya mer amedeyî îro hunermend Laçîn Îbrahîm. Xêr hatî. Oy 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 xêr hatî Laçîn. Xêr hatî Laçîn. Çawa yî? Tu çû yî? Wek Efrînî dê. Rind e. Kerem bik Laçîn. Ser çava ser sera Laçîn carekî din tu xêr hatiyê. Ji Helebê heta nîvê dekê. Tu li Heleb dimîne? Erê. Tu hatiyê vê dekê wek dizanim ziyarê malbatî hene. Erê serdana malbatê, malbatê me têdî li vir koçber bûn. Ji bo serdanê wan bikim, serdanê hevalên xwe bikim. Tu ji bo serdanê hatî, baş gelek spas. Mêvan yên we mirovên we yên Şehba bûn. Erê. Belê xelkê me yê Şehba yên koçberî vir bûne. Belê gelek spas Laçîn. Dîsa em dibêjin em gelek kêfxweş in bi hatina te. Got îro bû mêvanê me derfet çêbû bêjin firset çêbû. Erê rast e. Gotibû mêvana me. Em destpêkê strankê guhdar kirin. Tamam. Belê strankê guhdar kirin em ê sohbeta xwe dewam bikin. Gelek spas deng her li dinê be Laçîn. Sağ be spas. Tu çend salî bû te dest bi hunerê kir? Ez neh salî bûm min dest bi hunerê. û karê muzîkê kir. Erê ji xwe bavê min yanî vê riyê pîşê min vekir. Belê. Ji xwe silavê me ji bo bavê te hene hunermend Rêvan Ibrahîm. Sax be. Ez dizanim ew jî tembûrvanekî pir hêjayî tembûrvan e. Erê. Ji xwe apê du ap min jî hene ew jî tembûrvan in. Rehma Xwedê li wan be. Rehmetî bûne. Piştre bavê min yanî dest bi karê tembûrê kir û karê hunerê kir yanî bavê min pir bi xwe ji folklor vanêzê yanî. Erê ew li cem Adîk ew jî rehma Xwedê lê be Adîk tembûrvanek pir hêcayî bû. Bavê te li wir fêr bû. Erê li cem Adîkê fêr bû. Hîno ke em dizanin tu di malbatekî hunerî de mezin bûyî. Erê rast e. Bavê te, Bavê min, apê min. Yanî em karin bêjin bavê te piştgirtiya te kir. Erê ê herî piştgirtî daye min yanî bavê min bû. Ji xwe malbat giştî bû yanî. Bes yê pir yanî girîngî daye min û rêk vek kiriye pîşê min bavê min bû. Ji xwe hew jî tedî yanî karê hunerê dike. Ê xwest ku ez tevlî vê rêkê bibin û piranî bavê min dixwaze yanî ez tevlî rêyê folklor bibim yanî. Ji bo te dît folklor yanî esas e yanî folklor misilin em bêjin wek ê di misilin di emrê me re yanî ev folklora nû dikin yanî. Erê. Belê rast dibêje kevnê mero tune bin nûyê mero jî tune. Rast mero li folklorê xwe yanî stranê nûjen jî hebin xweş in lê folklor jî mero guhdar dike. Esas. Tu bêtirê xwe çi guhdar dike? Folklor yan stranê nûjen? Bêtir folklor. Ez folklor ve pir nêzim yanî ez xwe di wê ewê de dibînim folklor de yanî ez. Tenê folklorê Efrîn? Erê bes yanî ez giştî yanî. Giştî Rojava. Erê. Baş gelek spas deng her li dinê be. Slavê me jî carekî din ji bo malbata te, ji bo bavê te. Spas. Ji vê dekê hetanî Helebê. Baş. Laçin em stranekî din guhdar kin. Tamam. Ne. Geryam ez li hemî wara min pir dîş û xûna zidara Evîna te berdav û dil min jê re nekir ti cara Axa te zêr û cewher e deşt û mêrgên te cinnet in Ava te pak û kewser e her bûst bi nirx û qîmet in Efrîna min, evîna min, can û êşa vî dilî. Xec û zînî, tu şêrînî, him derman û him kulîya, him derman û him kulî. Him derman û him kulî. Wey her hebe deng her li dinê be. Spas. Ev stran ya kê bû Laçîn? Ehmed Ekkeş çêkiriye lê Hesen Ekkeş daye strana ji xwe birayê hev in. Silavê min gelek ji wan re hene. Silavê me jî ji bo wan hene. Yanî awaz û helbestê wan ew bi xwe gotine. Erê, awaz û helbest Ehmed Ekkeş û ê strana daye Hesen Ekkeş. Erê. Gelek baş, gelek xweş bû. Spas. Deng her li dinê bi. Laçîn tu bi temenekî biçûk ji Efrîn derket. Erê. Tu çend salî yî? Ez 15 bûm. 15 salî bûm ji Efrînê derketim. Erê. Te nû dest bi hunerê kiribû? Na ji xwe ji neh saliyê de min dest pê kiribû yanî Erê yanî wek dibêjin ne yanî ne em kê gavekî çekin lê ew derfet yanî çê nabû li wê derê. Em koçber bûn em derketin ji Efrînê. Temenê min jî 15 bû yanî. Di 15 salî derket. Hûn koçber bûn, hûn hatin Şehba. Em hatin Şehbayê erê. Em na Şehbayê em sê roja di rê de man me zehmetî jî pir dît. Piştre em hatin Şehbayê. Û ji wê demê de ji xwe tu hunera xwe berdewam dike. Erê ez nesekinîm yanî min berdewam kir. Yanî ez û bavê xwe te dî wê demê yanî hîn tişt yanî ne li ser hev bû, em koçber bûbûn, sazi tune bûn, peymangeh tune bûn. Lê ez û bavê xwe yanî tembûra xwe me me berdewam kir û em nesekinîn yanî. We berxweda û tekoşîn kir. Erê. Baş her hebin. Sax be. Yanî ez bêjim Laçîn ana tu vegere Efrîn nêzîk ne dûr tê çawa hunera xwe bike? Tê dîsa hunera xwe bêtir e. Ji xwe yanî mirov ne li ser axê xwe be yanî ev tiştik yanî pir me re zehmetiyê dikişîne lê tişt pîşê me re nasekine. Tecrûbeyê me pir bûn, em pir tecrûbe re derbas bûn, em xurttir bûn yanî di hunerê de. Ez bawer im yanî em vegerin Heger însan vegere yanî welatê xwe ê bêhtir bi eşq û bi evîn û her tişt yanî ne bes huner yanî ji her tiştî de ê xurtir ê xurtir yanî berdewam bike û dest pê bike. Belê înşallah Laçîn nêzîk ne dûr wê gelê Efrînê vegerin Efrîn. Înşallah em vegerin û em ê te jî di nav xwe de bibînin. Erê helbet helbet wala ez werim Efrîn min gotî min soz daye Efrîn vegere ez têm li wê dekê. Şahiya serkeftinê çêdikim. Rast e Laçîn wextê dema mirov li ser axa xwe bi li welatê xwe bi hewayên em bêjin hewayên wela yanî bajarê Efrînê ne wek hewaya me ye, xwezaya wê ne wek a me ye. Rast. Erê. Zaten Yanî zaten Efrîn te dît yanî wek bihuştê ye. Erê, Ji erê. dar, ji zeytûn, ji sedê meydankê, ji gemrûkê yanî pir tişt tê de hene ku balê me re bikişîne ku xwezayê wê zaten. Erê. Min Efrîn dîtî û boz ez zanim xweşbûna yê heta çi astê yê jî rastî. Hêviya serkeftinê ne ji bo te, ji bo gelê Efrîn û em nêzîk we li Efrînê bibînin. Sax be, zaten bawerî û hêvî mezin e yanî em çawa bi rûmet em derketin û em di nav wê wehşiyê de neman, em ê bi rûmet û bi serbilindî jî vegerin. Bêguman, bêguman em ê vegerin. Baş. Em çi guhdar kin? Laçîn. Em ê strana Heylo Dilo guhdar bikin. Pêşiya wî dengbêjî tu bêje? Erê. Tamam. Xwîn di dilê min da nema ji derdan re. Av di çavê min da nema ji hêstran re. Xwîn di dilê min da nema ji derdan re. Av di çavê min da nema ji hêstran re. Tiştek nema xuya dike ji dostan re. Wekî gunda dixwînim ji kafiran re. Tiştek nema xuya dike ji dostan re. Wekî gunda dixwînim ji kafiran re. Heylo dilo lo lo, heylo dilo lo lo, heylo dilo lo lo, tew dilê min. Heylo dilo lo lo, heylo dilo lo lo, heylo dilo lo lo, tew dilê min. Piştî tu çû gundê şêrîn bê te maye û damezin ji mîvana xalî maye. Piştî tu çû gundê şêrîn bê te maye û damezin ji mîvana xalî maye. Hespê te bê siwar û tenê maye. Riya ber çem xemgîn e bê te maye. Hespê te bê siwar û tenê maye. Riya ber çem xemgîn e bê te maye. Heylo dilo lo lo, heylo dilo lo lo, heylo dilo lo lo, tew dilê min. Heylo dilo lo lo, heylo dilo lo lo, heylo dilo lo lo, tew dilê min. Her hebî wey, her hebî. Spas. Deng her li dinê be. Ez strana kî bû? Stranek pir xweş e. Strana Berbang, hunermend Berbang. Hunermend Berbang. Baş. Gelek silavê me ji bo yên. Bi rastî jî stranekî gelek xweş e. Erê. Laçîn em hinekî hinekî behsa Efrîn bikin. 2017 dizanim festîvalek li wir hebû. Festîvala Hewarê bû. Erê, rast e. 2017 nû destpêkirina ya yekemîn bû. Na salê di dua bû. Ha. Erê. Salê di dua. Salê yekemîn çêbû 2016 û salê din 2017 çêbû. Salê 2017 tu tevlî bû. Erê, ez tevlî bûm. Em behsa festîvalê bikin. Em behsa festîvalê bikin. Tu çawa yekemîn tu derbasî festîvala dibû? Erê, cara yekem bû yanî ez derbasî festîvalê bûm. Ji xwe yanî hevalên min dor min, hevalên çandê, bavê min yanî. Ez nirxandim ku ez harim festîvalê yanî li wir îxtîbar çêkirin. Îxtîbarê deng çêkirin. Em pir bûn, şagirt pir bûn, keç pir bûn, xort pir bûn. Çend kes bûn? Yanî Ê derbas bûn. Sê grûp bûn yanî ê derbasî festîvalê bûne û tê de yanî necihîne sê grûp bûn. Her grûpek yanî em bêjin heşt kes bûn, heft kes bûn. Mamoste hebûn. Piştî yanî îxtîbar çêkirin her kes çû cem mamostekê. Ê min ez derbasî grûpê mamoste Ebdû Esman bûm. Mamoste Ebdû Esman Fexamê. Erê. Silavê min gelek jê re hene. Silavê me ji bo wî hene. Erê. Û çend roj dewam kir festîval? Ji xwe perwerde mehek me dît. Piştî mehekê festîvala me dest pê kir. Rojek hebû, du roj tune bûn yanî festîval. Erê navber hebûn. Di wê navberna de me me dîsa yanî perwerde dikir. Û me dest pê dikir yanî her grûpek provayê xwe perwerdeyê xwe dibirin. Û stran jî stran yanî sala yekem stran folklor gotin. Sala duyemîn gotin yanî stran yê her kes nû wînê. Helbest û awaz yê nû bin yanî. Bi wê stranê yanî nû tevlî festîvalê bibe bêjî. Gelek baş e stranê nû jî çêbibin ewqas hejmarê stranê nû derdikevin. Erê rast e. Û Tu tu bi ser ket li wir. Erê ji xwe sê merhela bûn yanî. Dixwazin werin vêya tu çawa bi ser ket? Sê merhela bûn. Her merhelak stranek xwe heye yanî. Strana min û yekê mamoste Birîvan Dodex helbest û awaz jî Ebdo Osman ji min re çêkirin yanî diyarî min kirin. Merheleyê di duwa stranê min bû hevalek Stran yanî xas ji min re çêkiribû ev wê stranê tevlî merheleyê di dûa bûm û stranê siyemîn yê ku hiştî ev serkevim stranê mamoste Mihemed Bilku silavê me gelek jê re hene. Ew jî stranek xwe diyarî min kir ez bi wê stranê yanî tevlî merhela siyê bûm. Ji xwe te dî yanî festîval e, heyecan pir e, tirs hebû, lijne heye yanî her kes yanî her li em bêjin çar bûn ji lijnê çar bûn pênc bûn her yek yanî îxtîsasek xwe hebû li ser helbest, li ser awaz, li ser sekna me re yanî heyecan pir bû yanî. Ez merheleyê di dûa de ez derketim yanî ez ji xwe bawer bûm ez ê bi ser kevim. Lê min nedigot yanî hevalê min jî hebûn min nedixwest yanî ez vê gotina bêjim ji ber hew jî yanî tedî. Ew jî westiya bû. Ew hew jî westiya bû yanî min nedixwest ez bêjim erê. Bi stranê sêyemîn merhela sêyemîn yanî em derketin min got stranê Mihemed Bilko mamoste Mihemed Bilko. Mijgulk. Mijgulkên bêxûnav. Belê. Erê ji xwe min tê de şaştî jî kir û ez sekinîm. Lê yanî ez seyê min şaştî kir min berî bi berî bi festîvalê bi sê saeta stran da min. Berî festîvalê bi sê saeta min hazir kir û ez wê stranê derketim. Yanî gî sê saet bûn di festîvalê de. Prova baş ser nekiribû? Erê me prova baş ser nekiribû û ez derketim û min helbest Min ji bîr kir li ser dikê yanî bes ez nesekinîm yanî dîsa min dubare kir. Erê tu ji pişiya min nesekinî yanî. Tu tekoşîn kir. Erê ji xwe yanî milet jî yanî demek min helbest bîr kirî yanî milet jî rabû çepik û cumhur pir bû yanî erê min dîsa berdewam kir. Wek tu moral dan te. Moral da min ji ber wê moralê yanî min dîsa berdewam kir û min got ez nesekinîm. Erê. Baş e, di wan stranên te de te got stranên nûjen jî hebûn, te stran qeyd kirin piştî festîvalê? Na, derfet çênebû em ji Efrînê te dî em yanî hazirtî hebû lê ema derfet çênebû, şer çêbû em ji Efrînê derketin. Ji 2018 millet ji Efrîn derket rast e. Ez bi hêviya serkeftinê ne her tim tu serkeftî bi. Sağ be, spas. Em stranekî di guhdar kin ji dengê te. Tamam. Kurdistan yan neman em Kurd li ser ya xwe man. jê re bi qurba. Hey! Kurdo bike xebat va îro roja me hat Em bostek erdê welat nadim bi malê cîhan Kurdo bike xebat va îro roja me hat Em bostek erdê welat nadim bi malê cîhan Kurdistan ya neman em Kurd li ser ya xweman Ji bo Kurdistana rengî em tev jê re bi qurban Kurdistan ya neman em Kurd li ser ya xweman Ji bo Kurdistana rengî em tev jê re bi qurban. Kurdistan ya neman em Kurd li ser ya xeman Ji bo Kurdistana rengîn em tev jê re bi qurban Kurdistan ya neman em Kurd li ser ya xeman Ji bo Kurdistana rengîn em tev jê re bi qurban. Ay her hebî. Gelek spas. Deng her li dinê bi. Spas. Laçîn. Mîro dixwazin dengî te guhdar kin. Em bi carî navberekî jî bidin. Laçîn em hinek behsa berhema bikin. Berhemên ku te ciyê xwe tê digirtine. Yên te yî taybet hene? Berhemê giştî yanî pir in. Me pir di grûpa de di koma de yanî min muşareke kiriye. Yek jê stranê Sirûda Şehîda li bi hunermend Hikmet Cemîl Bangîn silavê me gelek jê re hene. Gelek silavê me ji bo wî hene. Û berhem pir in yanî zaroktiya xwe de ez ketim koma peymangeha yanî giş cemaî bûn giştî bûn stran pir in e û yê taybet jî erê me stranek li dar xist ez û hevalekî xwe xort Mistefa Beravî stran bi navê Dilê min diyarî ji bo te ye me berhemek xweş hene li dar xist. Taybet yanî straniyê min û wî bû. Erê. Yanî tenê em karin bêjin berhemekî te ew jî tu hevalekî xwe dibêjin. Erê rast. Yanî heger yanî derfet hebe demê pêş yanî em ê berhema çê bikin û belav bikin. İnşallah yanî demê pêş erê. Baş yanî bêtirê xwe karin bêjin te bêtirê xwe hevbeş kar dikir? Stranên hevbeş çê dikirin. Koma de ne? Erê di koma de li Efrînê. Erê yenî rastî jî dema mero dest bi hunerê dike mero ji koma dest pê dike. Erê rast e. Hemî li vê dekê li em bêjin li Rojavayê Kurdistanê hemî ji koma der derketin. Rast e. Ji xwe demê demê min ni dest pê kiriye yanî ez biçûk bûm ez neh salî bûm ewel car carê yekem yanî ez derketim min da strana Li vekiran li vekirina dibistana kurdî 2011 bû. Ez biçûk bûm yanî. Derketim stranek ji xwe got ez û bavê xwe bûm. Bavê min yanî ji min re da tembûrê û piştre yanî giş dengê min bîstin û sazi vebûn û çand û huner vebû. Wê demê jî berî çand vebibe di mal de Di mal de me birova dihatin ca me dikirin ke govend û stran yanî ez pir pê bandor bûm jî. Ez tevlî çandê bûm, tevlî grûp bûm, grûpa zaroka. Belê rast e, belê tirs hebû. Sazî tune bûn. Erê sazî tune bû, tirs hebû. Erê. Giş bi dizî bû yanî. Giş bi dizî bû. Yanî tu jî giyayî ser wextê bi dizî kar dikirin. Bes em xort bûn yanî. Em neditirsîn la. Erê. Erê li mala bû saziyên tune bûn. Rastî jî saziyên rêxistinê tune bûn. Li mala bêtirê xwe kar dikirin. Em ê stranekî di guhdar kin. Tamam. Avem bînê nabe nabe rindê nabe kenê şêrîn ji bîr nabe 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 rindê nabe hezkir name ji bîr nabe. Dengê te sax bi, destê we sax bi. Hevalê me yê muzîsyen ti jî li tembûrê dixist. Ji xwe em dema em derbasî stûdyo bûn, hevalê me yê li ser kamîrevan got kanê tembûra mêvana me. Min got wela nanî ye. Erê ji xwe ez tembûrê lê didim yanî ji zû de bavê min ev fêrî tembûrê kirim. Di mal de yanî. Semayê ez fêr kirim. Û piştre yanî ez bi xwe yanî fêrî gîtarê bûm. Pir ê min yanî te dît ê me ez pir ser folklor im bavê min dixwaze ez pir fêrî tembûrê bibim. Erê. Ez ji tembûrê jî hez dikim yanî bes Gîtarê meraqê min ser gîtarê jî hebû. Piştre ez fêrî gîtarê bûm hinek esasiyet min bi xwe yanî min ez elimî. Piştre ez derbasî paymangehê bûm. Ez fêrî gîtarê jî bûm. Ana li Helebê? Erê ez li Helebê dimînim. Ji xwe Şêx Meqsûd Kela Berxwedanê. Kela Berxwedanê. Erê ez diçim û derê paymangehê yanî ez li wir fêrî gîtarê dibim. Fêrî solfêc yê deng em dibin. Ji bo tu bêtir tê xurt bibe? Erê akadîmî yanî em giş dibin. Gelek baş e. Erê. Baş e. Îro tembûra te jî bi te re ba laçîn wê gelek xweş ba. Erê wela min min neyna. Erê. Carekî din. İnşallah carê tê. Te dît em hatin serdanê ez hatim serdanê malbetê yanî min bi xwe re neyna. Belê. Baş e gelek spas. Hêviya serkeftinê ne ji bo te laçîn. Gelek spas. Sax be. Baş yanî Dema kesên ciwan wekî we mirov dibîne yanî fêrî hunerê dibin û muzîkê dibin em gelek kêfxweş dibin. Hevalê me yê kamîrevan ji xwe ê pişt kamîra hêdî hêdî dibêjin em digihîjin dawiya programên xwe. Em gelek gelek kêfxweş bûn ku te ev derfet da û tu bû mêvana me. Gelek kêfxweş bûn. Laçîn gotinekî te yê dawî ji bo bîner û şopîneran. Sax be spas. Ez jî gelek kêfxweş bûm bi dîtina te. Bi rastî em spasiyê te jî dikin, spasiyê hevalê Kamîrvan dikin, spasiyê kenala Stêr TV dikin û spasiyê her kesî ku bi vê karî re bûye û derfet ji me re vekir ku em tevlî bernameya Avzem bibim û silavê me gelek ji miletê me re hene. Her çar parçeyê Kurdistanê bi taybet Silavê min gelek ji miletê Efrînê re hene û bimîne di xêr û xweşiyê de. Spas. Tu jî bimîn di xêr û xweşiyê, bi xêr hatî û tu bi xêr bigihîjî ciyê xwe Laçîn. Em jî ji xwe xatirê xwe ji guhdar û bîneran dixwazin, bîner û şopînerên hêja û delal. Em îro jî wisa gihiştin dawiya xeleka xwe. Em spas dikin ji bo kesê hevalê me yê li ser kamîrevan Mer westiyan. Spasî ji bo wan, ji bo hevalê me yê Li ser muzîkê gelek spas ji bo we jî. Em bi hêvî ne demeke xweş me bi hev re derbas kir. Heta xelekeke din û mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de.